Hûn bi xêr hatin bernameya me yê nuh. Ev bername ji hêla Nûhev Medyayê ji bo hilbijartina herêmî ya 2024an hatiye amadekirin. Mêvanên me îro namzetê ji herêma bajarê Artuklî ji Partiya Yeniden Refah birêz Mehmet Beşîr Ayanoğluyî lê berê îro şewirdarê wî hatiye. Birêz Ehmed fermo hûn çawa in baş in? Xwedê ji we razî be. Beşîr abê ji ber ku zimanê kurdî hevkî naaxefe. Me şand vir bi rastî ew jî ana li aliyê mehser tên ne. Ji ber ku wextkî me nê teng mayê em helekê bi hawa kil jî ne. Ji bo ku we ba me kir em kêfxweş bûn. Ez we û ekîba we tevdî pîroz dikim. Yanî tişkî gelekî bi qîmet e ji bo Mêrdîn. Û serkeftinê ji bo we jî dixwazim. Sağ ol, Xwedê ji we razî be. Ji bo we jî serkeftin. Em jî gelekî kêfxweş bûn. Demê we wilo teng we wext da me malê ava. Birêz em çawa bêjin hûn karin xwe naskirin bidin yanî em zanin yanî anaka li tiştek ecêb wilo wek em li pirs dikin Mehmet Beşîr Ayanoğlu birêz Mehmet Beşîr Ayanoğlu hûn ê li pirsa me bikin sağ ol malê ava. Hûn dikarin xwe naskirin bidin? Ê navê me Ehmed Çinarbaş e, ez nivîskar im. Serê 20 sal e ez şêwirmendiyê ji siyasetmedaran re dikim. Ji biçûk û heya mezin, ji heya meclîsê jî em çûn, em vegeriyan, em hatin. Ji bo bajarê xwe em dixwazin ki tiştên xweş çêkin. Halê hezir Ercan Beşîr Ayanoğlî me, ez şêwirmendê wî me. Û bi vî awî em jiyana xwe li vî bajarî berdewam dikin. Ehmed abi ez dibêjim Mêrdîn hemî li te nas dike. Ê welleh keko ez bêm em giş hevdu nas dikin çunkî Mêrdîn ne cihekî wilo mezin e. Ne cihekî wilo mezin e. Ez Robîn dibînim, ez Denîz dibînim, ez we dibînim, hûn me dibînin. Em loqontiyê hevdu dibînin, em li zikaka hevdu dibînin. Cara em sureta dikişîn em hevdu dibînin. A wilo Mêrdîn ji ber vî avî kêfa min jêr tê. Birêz anaka meseleyê me ê Mêrdînê wila zêde nin û gelek in gomara maddeyê we jî hene kêm sed maddeyî. Maddeyê me hene çi ber we yê wê ji me siwal bikin em ê lê binerin. Zaten ê zaten me madde we jî me hinkî xwend wilo zaten siwalê me û projeyê we hema hema yek in. Yani zaten pirsgirêkê Mêrdînê yek in ji bo wilo ev jî gelekî normal e. Pirsgirêkên Mêrdînê çi hûn ê çawa çareserî lê bikin? Hûn karin li ne hewcê em Sûriyê vê de jî yek yek bêjin. Hûn karin amade bin, karin hûn 15 20 deqe jî hûn ser hevdu jî hûn biştexin ji me re. Na welleh hûn ê bipirsin em ê cewaba bidin û wilo wê xweştir dewam bike. Wilo xweştir be ês tamam. Li gor we pirsgirêkên Mêrdînê çi ye? Pirsgirêkên Mêrdînê ne fezde ne. Ne pir in jî. Wekû min got Mêrdîn ne bajarkî mezin e. Sala 2009 di wê çaxê dîsa Şaredariya Artuklî tabî ne Artuklî bû wê çaxê. A Mêrdîn bû. Ji 2009 heya 2014 jî em di belediyê diman. Çalışmak pir me giran kir. Yani xebatek pir giran di bajarê kevin çêbû. Me bajar binî anî jor û jor bir binî. Ez karim vêya jî bêjim bi Tirkî ez ê bêjim Anıtlar Yüksek Kurulu û ê din û ê din got ev bajar Ji ber ku kevn e, gerek makîneyê giran nekevin vir. Wek kamyona, wek kevça, wek dozera. Çêrega vê, neviyê vê masê îş makînesi. Êv çûçik. Me rabû ew anîne wek ku tu bi derziyê bîrke ji xwe re bikolî. Tabî wê çaxê jî însana îsyan dikir, îtîraz dikir, cehda min ê ewil zatîn tek cehde ye. Wekî ditin e, ji ber ku hebkî esnaf mexdûr bû, erya mexdûr, em giş mexdûr bûn. Îxtiyar mexdûr bûn, esnaf mexdûr bûn, bi Xwedê belkî heywan jî mexdûr bûn. Ji bo her kesî zehmet bû. Zehmetek pir mezin bû. Lê belê mecbûr me ev bikirina. Av tê malê ya, ew boriya hanê. Ê ew boriya hanê ev 55 saliyê wan kesî dest nedabû wan. Wexta we ew borî li ber banqê binîna ku me sergîlê miş kir, yanî min fedî kir ez li wan boriya binerim. Eceb em digot gerçekten bira em ji vê avê vedixwin yoxsa cîkî da av tê yoxsa herî xistinê. Ya abê zingar li alîkî, ê gemar li alîkî, ax li alîkî, yanî ew av çawa dihat wan mala hîn jî min fêm nekiriye. Bajarê mezin ji mişk, curdon û tûpişka xilas bû. Çunkî qanalê me, em jê re dibên qanal yanî herhalde qanal. Tu bawer bike ê 700 sal, ê 300 sal, ê 400 sal ya piyê berê yanî bi kevira ev alî kevir, vî alî kevir û ser kevirik û berdewam dikir. Bi vî awî jî mişk, cerdon, tûpişk, rutûbet, nem, kuf giş di wan xaniyê berê de bûn. Bi vî hawî jî me ew tarîxa berê xelas kir, dîrok. Em dibên ya dîroka Mêrdîn. Ê tune ê xebata wan sala ye. Xebata wan sala ye. Got otoxara me tune me rabû otoxar jî çêkir. Dona pêr dîsa em çûn wir. Otoxara min î a tu boz jê re dibin derin di bajarê din û tên. Êrê meydan başê ser cehda bûn. Li ser cehda bûn. Me got ka em otogar kê çêkin. Ê otogar jî ana halê hezir li cihê xwe yê. Ya got kûçik û pisîka me xwar. Kûçik û pisîk ê zikaka vesaire vesaire. Ya berî me wan îtlaf dikirin. Îtlaf. Yani jiyana wan xelas dikirin. Hûn jêr bên qetil, hûn jêr bên jiyan xelas dibe. Şexsî dibêjin qetil. Ey hûn lo dibêjin eh. Me rabû ji bo van heywana jî barnax çêkir. Ji bo ji jiyana xwe bi awakî dewam bikin. Em çawa derin doktor, doktorê wan jî heye. Em çawa sibê, nîro, êvarî nan dixwin nanê wan jî hebû. Piştî me ka çawa kirin, çilo kirin em nizanim. Anaka her kes gelkî rexne dike barnaqê. Ana. Yanî jê şikayetçî ne? Eh gelkî jê şikayetçî. Erê şikayet ji me jî tên. Kes li guh nade we heywana û emeliyat nakin. Navê dîsa em ê werin em ê dîsa vana çêkin. Çimkî me bi destê xwe ev çêkir. Piştî we jî ez dibêjim zaten. Piştî me gelek tişt ev 10 sal em nehatine. 10 salê me tam 10 sal çêbû. Li dû 10 salan re yani em li paş xwe dinerin tamam de ji vî bajarî re tişkî wilo mezin, giran çê nebûye. Bi Xwedê carna çöp jî bi xal û xatira didin hevdû çöpê Mêrdîn. Yaw tu bizî vir te her û werê tevdê Mêrdîn cehda wê a jor ez dêm kîlometrek ya heyî ya tune. Bi du aliya jî te her dibi du kîlometre. Wê roja çûm sûka Mêrdîn çalışmê me li jêr jî hene li wir jî hene yanî mecbûr em hem cem însana. Em wan re biştexilin. Eh. Yani çöp arabasî wê saetê nayê sûkê. Gelek der neketana. Ava wê rcîkî. Û trafîq zatî aholo yî rcîkî. Ê însanê ji derve tên rcîkî. Xwedê ne cîr qaldirima hebû wê rojê, ne di orta cehdê re hebû. Ê de bifikir, ne saeta çöpeyê tu bide vdir wir. Eh, yanî pirsgirêkê Mêrdîn esas ê giran me xelas kirine. Cihê heywana şer jê dikin. Mezbaxane tune bû. Mezbaxana me çêkir bi perê wê çaxê 10-12 trilyonê wê çaxê. Te heywan şer jê dikir te daldiqand, awlo digeriya dibû goşt dihat van deran. Ka ana di çi durumê de yî, çawa yî em ê lê binerin dîsa. Mezbaxa berê ana ew zîvronaka Mêrdînê gava meriv diçû Mêrdîna Erê ana bûyî sanat merkezî newla bên bûyî sanat merkezî wir. Îtfaiye bû, îtfaiye bû û sanat merkezî berê li wir bû me ana biriyê Çitilkê. Yanî paşa îstasyonê. Ê qesab dîsa îtiraz dikin, îsyan dikin. Ê bi Xwedê yanî ev dîroka Mêrdîn û şanda Mêrdîn yanî ew ê hanê ew bêhna hanê bi me nakeve. Carna sala di xet nikarîban çopê xwe avêtiban cîkî. Eh. Yanî şûşak bi, qaxidik bi, poşetik bi ferq nake yanî. 20 gav, 30 gav, 100 gav li diçûn ev teneka çopê hene ê ber rê. Ew li tune bûn. Erê. Sala de tune bû. Yanî min dît nişkêrê hundirê mehkê de hemî çêkirin lê bêrê wîna gelkî şikayet hebû mesela. Erê. Yanî mêvanê me jî de hatin, hevalê me jî de hatin. Şûşeyê wana li cam wa û destê wa heta ji xwe cîkî didîtin pê vi ditavêtin çopê wê. Axlebe li Mêrdîna jor wexta ez derim. Mêrdîna jor bi her der çop e. Dost dostê me hene gah çayê didin me, gah qehwê didin me. Ew qedehê qertonî didin me. Xwedê heya ez çopkê dibînim ez jî destê xwe digerînim wê ya. Ez ava xwe digerînim. Zehmet e. Yalnız ji bîra nekin miletê me zû ji bîra dike. Ser yan û sêbînê ew dixana hanê tê bîra we. Di qarşî hepsê. Belê. Çöpê Mêrdîn sax diçûn wir agir pê dixistin. Erê, piş hepsê. Erê erê, li qarşî hepsê. Agir pê dixistin. Me rabû ji dervê Mêrdîn têra 50 salî qati atık çöp toplama sistemî me qurmiş kir wê çaxê. Ew hîn jî berdewam dike. Ka mêr duruma wê binan belkî em mestir jî bikin ana. Yani ji ber vîya wî baxaja me tije yê. Em zanin me çi kiriyê û me çi bikin jî em wê jî zanin. Îro em bi sed projeyê hatin vir. Hûn dixwazin hûn dixwazin yek bi yek ez karim ji wir tarîf jî bikim û sualê we jî hebin ez benda sualê we me. Wext tê, sualê me tê. Tamam, bera were. Birêz, ji bo xort û jinên hilbijaran weadê we çi ye? Xort. Hem xort hem jin. Me xortanî derbas kir, we jî derbas kir, me jî derbas kir. Mesela we di xortaniya xwe de çi dixwest? Wala me xortaniya xwe çi dixwest? Aslında me xortaniya xwe me pişkê aborî jî dixwest ev yek. Ji bo sînemê, ji bo sporê, ji bo sosyal aktîvîte ji wana yanî. Bi rastî jî ê min bavê min yanî memûrê bû. Şeş bira bûn, xwe û bira. Du kê kê yanî ew ê kê ew ê çawa pere xeş bike. Ji bo wilo em ez anaka jî difikirim mesela şaredariya divê ji bo xort û jinên jinan û ji bo xwendevanan ê dibistana ê zaningeha divê li ser aborî divê alîkarî hebe. Ay yanî a li yekemîn ev e ji bo min. Çimkî gava aboriya mero cî bi mêjê mero bi mero jî baş û fireh difikire. Aborî û dû ra cê wilo sosyal aktîvîte. Em bêjin şano yê sînemê yê konser bin. Kako ji nav vî sed projî en az deh 12 heb ji bo gencê me veya bi kurmancî bên cahil qey. Em dibêjin xort. Xort. Eh. Min e ji sporê û heya tiyatro. Îro tu bê dilê min ez dixwazim vî îşî bikim yani ne îş de ne xebat. Ez dixwazim bielimim ji xwe li kemanê xim. Ez nota bielimim, ez şanê bielimim. Erê cê wan hene ema ka çi qez însan derin wir ez wê nizanim. Çawa derin wir ez wê nizanim. Bi minet derin ez wê nizanim. Wexta Em hatin belediyê. Bela kes mineta xwe li kesî neke. Perê belediyê perê we ne. Îmkanê belediyê îmkanê we ne. Ê ray dayî me we ya nedayî me. Yani ti ferqî em naxin nav veya. Mêrdîn ê me hemû ne. Hiç ferqa kesî ji keskî tune. Me got mehela qonaxê. Te mehela qonaxê dîne? Na ez nizanim. Min dîye. Lê belê ez ji ber wê derbas dibim mehela qonaxî yê tişkî dîne ez nizanim. Çunkî derî tim gir. Mehela qonaxî çi yî? Mehela qonaxî esinde mehela qonaxî tişkî pir baş e. Pir qenc e. Yalnız amac ayrî ye û cê ku ana lê ew lê ne ayrî ye. Armanca we çi bû? Armanca me zan çi ye? Armanca me însankê feqîr we ji xwe re nîşankê çêke. Belê. Nîşan. Wê söz kê bidin hevdu. Wê civînkê çêkin. Amaca me ew e. Ê te personelek dayî wir. Ew personel anê sibehê hevalê li yani li ber derê rûdinê. Derî girtiyê. Ez ez nivîskar im. Em gazetecî ne. Hûn jî wek me nezatîn. Ê de ka herin rokê li wan dera binerin bê kî tê kî derin. Em nizanin. Eceb însan derin wir. Ji bo ku însanê me werin wir, Çawa em bi mêvanî derin malê hevdu, gerek werin wir jî. Cihê alîkariyê ye. Anlama wê ew e. Xweş e. E? Gelkî xweş. Wê xweştir jî bibe. Birêz Anaka Birêz Mehmet Beşîr Ayanoğlu hat. Em jê re dibêjin hûn xêr hatinin. Silav û hurmet ji gelê Mêrdînê. Ez alîqariyê wê dixwazim. Saet xweş. Xweş bû. Hûn bi xêr hatin. Canê te sax be. Canê te sax be. Em zanin wedê we ji gelkî kêm e ji bo ro birêz Ehmed ji bo we hat. Wedê we ji bo em zêde we negirin dixwazin em îzna we jî bixwazin ji bo hûn herin. Ji ber ku kar malê we heyî, ji bo em we zêde negirin, mêvanê we hemî bendiyê we nin, em we meşgûl nekin. Xatirê te. Ser çavê. Ser çavê. Me anha birêz Mehmet Beşîr Ayanoğlu ji me birê kir, ji em ê bi birêz Ehmed abî re em ê dîsa berdewam bikin. Ez dibêjim Ehmed abî pirsgirêk tune ne? Na. Tamam Ehmed abî. Zatîn Mêrdîn em giş birê ev dû ne. Bi hawakê em ê bigihêne ev dû. Ne wilo. Bi hawakê em ê bigihêne ev dû. Ê înşallah ev hawe jî bibe beledî, beledî însanan bi hev dû girê dide. Beledî köprî ye. Rast e. Eh. Esasê. Esasê bajar ew e. Beledî çî dizane abê? Vê oda xwe lê biner, oda xwe. Ev mase tune be, ev televizyon tune be, kamera tune be, çira tune be. Ev ev oda ji bo çi ye? Ne bo tişt. Beledî oda boş bi parqê xwe, bi xizmetê xwe, bi gencê xwe re, bi pîreka re, bi zaroka re. Gerek bibe köprîkî vê odê dagire jiyan di vî bajarî berdewam bike. Mesela jiyan av e, jiyan park e, jiyan rên e, jiyan çop e. Ya pirsgirêkê me ne feze ne. Gerçekten ne feze ne. Însan bixwaze ne feze ne. Ê giran me xelas kirine. Çalışma çalışma 2012 ku me kir pir giran bû. Xelas. Paze şikayet hatin îro di şikayet nayên. Eserê wan roja anê ye. Erê otogarê me însan li ser cada li ereba siwar dibûn, otobos. Carna bi desta hevdu disekinandin, carna min li vir dax, carna nikam daxim. Me got bi vî awî nabe, însan bira şerpaze nebin. Otogar çêbû. Ji ber kûçika û pisîka û heywanê din ew jî yanî Xwedê Teala wan xuliqandiye. Çawa heqê me li vê di vê dinyê bi jiyanê heye ê wan jî heye. Bela paza li wan nexin ku zarok. Ê teriya wan jê dikirin, ê guhê wan jê dikirin, ê ê ker kunikê wan tune bû, ê hebû. Wesayî re me got bela jiyana xwe li barnaxê dewam bikin. Zatî me ev gotin. Yanî beledî ev e. Birê zana ka dibêjin meselê me ne gelekê ana ka mesela me ê avê em bêjin ev kêmanî sîh sal mesela avê hertim Mêrdînê heye. Yanî ana ka bûyê ew qas sal 2024 de nin. Erê. Lê hîna em behsa avê dikin Mêrdîna jor av tune. Ez ê jî behsa avê bikim. Dibe dibe havîn 15 ro 10 ro tune. Erê. Her bername em hertim em qala avê dikin. Çunku Mêrdîna jor havînî dibe îşkence ji bo me. Erê. Ji bo avê. Hûn ê çawa çareserî lê bikin? Ka ez vê nota xwe jê bistînim. Bela ser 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 çawa. Keko li dinyayê av him bi him kêm dibe. Hûn rapor, em jêr bên rapor, carna ji me bulten tên. Em li wan nerin. Tirkî di qoniya avê de ava ku însan vexwe pê jiyana xwe dewam bike, feqîrê avê ye. Di nav dinyayê de em 42 numare nana. Arakê bû 38. Em çi qesî avê xec dikin a normalî? Robî tu çi qesî xec dike keko? Çend ton? Nizanim. Nizanî. Denîz? Wala jî nizanim. Abê? Yani ez jî nizanim. Ê ez ji wer bêjim. Ez ji wer bêjim. 1323 metreküp. İnsan kullanmış gibi. Toplama Türkiye'de dîsa ez bêjim 1323 metreküp av insan istimal dike, kullanmış dike. Nera ev reqema anê ne tişkî hin dike. Bilinca me tune. Avê erê şerp û şerp û şerp er ser çavê xwe kin wê reha bişûn wê hiriyê bişûn wê adi bişûn adi bişûn adi bişûn ê ama cîranê te depoyayî vala dimîne. Bilinç tune. Wek wana milyarek li ser min be, ez em li quntakê, ez karim bi 100 milyonî jî têr bibim. Ama çavê min têr nabe. Veya bîn û veya bîn û veya bîn. Ê wexta ez rabim jî keko mecbûr ez hesabê wê jî bidim. Ez hesabê tinebûniyê jî bikim. Av. Erê av ji bo jiyanê ez em ferz jî. Ê lê belê av bi xwedê em belediyê jî bistînin û nestînin jî wê ev sorun dewam bike. Ji ber ku bilinca miletê me tune. Di nav van sed projeyê me de yağmur suyu toplama jêr dibêjin. Ava baranê em ê bidin ev du veya. Baran nayê qey. Kaniyê Mêrdîn derin ku ana? Derin. Ama derin bi awakî derin. Di bi her ger derdikeve û dewam dike. Îstasyonê wan dewam dikin. Ava baranê û van avê anê ji bo ku parq û baxçeyê xwe ê belediyê em av bin em ê vana îstîmal bikin. Mêrdîn ji ewliya xwe de ji tarîxa xwe de bêaviyê dikîne. Îca ka me çi av bikin? Hema va ji vir sual dikim. 1323 lître em xerc dikin. Şexsek. Em zanî yanî her derê av Av kêm e. Av kêmtir dibe lê ev ne ev nabe sebeb yanî wilo anaka av qut bibe. Wala sebebek pir mezin e. Yanî 10 ro 15 ro av tu nebe Ha, xelkê. teknîk arze. Yanî. Ê birê min, teknîk arze. Ji serê avê tê. Erê. Gava serê avê pirsgirêkek derdikeve 15 ro av tune. Mînimum ev jî ye. Depoyê Mêrdîn ez bêm li her malê wê depo hebin. Bine dîsa min got. Dîsa ez ê bêjim û dixwaze bira însan bi mir bixeydin. Rastî çi be gerek merov ya bêje. Zarokê me pir in gelek in. Ê em jî 11 hebin. Em jî 11 ne. Abê cêt reha ne mal ku tu bişû. A yek dibe, di du dibe. Ê bi Xwedê hûr û rêvî wê avê tên şûştin. Tirahe pê tê şûştin. Hirî pê tê şûştin. Serê me yê, cilê me yê, alavê malê gişî bi wê avê dişûn. Ya bera bişûn. Teknolojî ana bi pêş diketiye. Ji bo tiraha bişû em ê ban însan kêkin bera tirahê me bişû. Rêviyê hûr û rêvî deh wereqê zêde em ê bidin bera ji min re dûr paqij bike bidin me. Êrî cê weleh nemane. Em ê jî kîsaxin ji wan re bişînin. Û xwesû jî bala dû re bêje bûka me kêr nayê. Ê ew çû. Wextê wan û wextê van bûkê hana hevkî çîkê. Tabî belê biraz daha mesin önemli değil. Arıza tekniki Marsu Genel Müdürlüğü li Mêrdîn. Bağlı Büyükşehiriyê. Av ji serê kaniyê tê û cêr me serê kaniyê beyaz su serê avê. Em jî dibên beyaz su herhalde. Ji ji aliyê Nisêbînê tê. Eh. Ê heya awa ji tê Mêrdînê çend kîlometre heye? Yani ji 60 zêdetir. 60 kîlometre. Zêdetir. Zêdetir. Wê bizîvire nav erdar û nav tehtar heya werê digê 90 kîlometrî wan. Rast. Ê keko em talîbê Artuklu Belediyesî ne. Ka em karin çi bikin? Erê wê arza bide normal e. Wê borî jî biteqe, wê bixitime, wê ceylan jî here. Em karin çi bikin? Em ê lê binerin. Alternatîf. Alternatîf tune. Mêrdîn feqîrê avê ye. Em ê çawa bikin? Ya em ji însanan re bêjin ji dêvla 5 tona ava xwe bikin 10 ton yanî depo. Ji dêvla tonkê bikin 2 ton. Dîsa ez dibêjim bera însan xelet fêm nekin. Gerek mirov avê îsraf neke. Gerek neke. Ya ji ber çi hayê bi gerek neke. Wexta em hatin belediyê em ê binerin fatorê însana çi qes tên. Ne ji ber pera. Ji bo tüketima wan çi qes yani çi xeş dikin. Kîjan mehel çi qes avê xeş dike. İstatîstîkê wan hene. Îro bilgisayarê me giş hene, kompîterê me giş hene. Tu çawa lêxê yola dewam bike. Em ê binerin kîjan mehele feza vê xeş dike. Belkî em çözüm bike ji wan re bibînin. Belkî 400 hezar ton têra Mêrdîn nake a Artukluyê. Em bikin 800 hezar ton. Wexta em hatin belediyê înşallah em bi ser kevin. Em serkeftinê elbette dixwazin. Ji bo xwe jî ji bo gelê xwe jî em dixwazin. Dîsa min got kî jiyana xwe li Mêrdîn berdewam dike birayê min e, xweyê min e. Em ji bo xwe çi dixwazin gerek em ji bo wan jî wê bixwazin. Bin em behsa yağmurla yağmur suyu toplama merkezi kir. Belê ew baran hemî boşê dirin. Ê baran derin, kaniye me nê Mêrdînê jor derin. Derin. Lêhî radibe Mêrdîna jor hindik jî radibe. Mesela ew ka av hemî vala dire. Ê vala derin. Em ê wan bidin evdoyê me. Ji bo parqê me, ji bo darê me gerek merov van îstîmal bike. Xwedê ava paqij di davê wan baxçeyanê dilê însan pê dişewite. Weko min got wexta înşallah em hatin belediyê kîja mehel çi qas avê xerc dike xuya ye. Îstatîstîk jê re dibêjin. Em ê li wan binerin. Belkî 400 ton ev örnekek e. Belkî 100 ton, belkî 800 ton. Têrayê mehelê neke em ê bikin du qat. Em ê bikolin depok mestir ji wan re çêkin. Yani ev îmkanê me hene. Yalnız em ê kevçeyê dûr xin, qirêderê dûr xin, qemyona dûr xin ama berî wê em ê tişkî dî bikin. Abê îstasyik gerek awerin bê abê ev mehela anê hewqesî avê xij dike. Ev hewqesî xij dike qirêderê kevçeyê xwe em ê bişînin wan dera. Îca Artuqlu jî ne biçûçik e. Gundê Zonê û heya Selaxê ye. Problemê me ji ber vî hawî hingî belakirî Mêrdîn problem tên xuyakirin. Dîsa ez dibêjim pirsgirêkê me nî gelekî giran tinin. Ez ji bo Selaxê mesela wê rojê ez Selaxê bûm gunê min wan hat. Belê belde bûn ev. Ya tu dinerik jê bine Koncal. Koncal. A wilo derê. Beratê heywanan li wî alî ye. Çöpan nayê dan hev. E çima nayê dan hev? Va ji we sual dikim. Yanî beledî îşê wê çi ye keko? Yanî ew çöp li wir bimîne wê kî her rajê? Qey ez ê herim rajê. Ya ez im ya tî yê. Yanî mecbûr in nikarin wê rajinê. Ew cihokê anê ji wan kelmêşa em ê çawa islah bikin? Ê gava şaredarî hizmeta xwe neyne cî, mesele cî çareserî cî ferqî. Ê çima neyne cî abê yanî va ji we sual dikim. Yanî ti xebata belediyê ji xenî van nîşa heye? Birêz hûn qala gunda dikin Mêrdîna jor her der çop e. Mesela gava tu 12 şevê yekê şevê tu durê mesela ew çopê ê erdê tev ava wa diherike ew ava pîs gênî. E ji ber çi yê? Du saet sê saet ew çop her tim wir. E ji ber çi yê? Ji ber duzensizigê yê. Ana her kes xebata xwe, karê xwe, îşê xwe di wexta xwe bike, wê tişkî wilo çêbibe? Na. Gerçekten wê çêbibe? Yani em jî gava em îşê xwe çêkin, karê xwe çêkin. Mesela sucê mîrovê me jî hene, ê gelê me jî hene. Gava Erê. Ya waneka çopik te çêbû, xweşik girê bit, Ne. Dê bînay xwe şik girê bit. Erê. Dên cîkî, cîkî qozîkê golo ya da cihê şaredarî ku pêşmero kiribi dên wir. Lê feqet gelê me wîna jî nade. Devê poşetê vekirî û tavêjin erdê. Yanî sucê me yî jî. Yanî wek em bêjin çi bi rastî jî ev meselê Mêrdînê ez yanî ev gor fikra min e yanî sucê şaredarî çiqas hebin sucê me jî heqas kê heye sucê me çiqas hebin sucê şaredarî jî heqas kê hene. Bi Xwedê êm ez gelê xwe sûcdî nabînim. Yanî êm mesela ser mesela em qala avê dikirin ser Bilinç, bilinca me kêm e. Kêm e yanî. Çunkî ji gunda gelek merov hatin bajêr. Ê tu teqdîr bike heyata gunda wa vajêr nabi yek. Qiziltepe bine va 30 kîlometrî dûrî me yî heyata wir wa Mêrdîn ne yek e. Estel û Midyat di nav hevdu de ne heyata ne yek e. Mero ji dûr dest pê bike, ji zonê dest pê bike, ji selaxê dest pê bike, pey der pey tu sorinê wir hindik bike, wê ê vir jî hindik bibin. Çunkî bahrê te sivik dibe. Ê Mêrdîna jor dîrokê cê çandê ye. Mirov tên di wan de re digerin. Ê rokê tê, ê dahngî tê, ê bi heftakê tê, ê bi deh roja tê. Ya gerek bajarkî paqij bibînin. Wexta me de 2009 heya 2014 ê ji me taleb dikir ew jê re ço poşetî. Ew ê reş ê em dibên şîn me dida wan. Girê didan datanin cîkî. Bêhna wan jî henin ê lewanta ê lîmon. Hene. Ana xweştir bûye wê çaxê. Berê sadece bêhna neylona ji wan dihat. Ew jî henin. Ê ne wilo ne baştir e, ne qençtir e. Ê çima îro bela nakin? Mesela ez dixwazim ew sikakê Mêrdînê, kolanê Mêrdînê hertim bêhna gul û lewanta, gul û reyhan, bêhna wa jî bê. Xwezî baş. Mesela gava tu Mêrdînê tu difikire ew ambiyansa wa sikaka. Erê. Divê ew bêhn jî wan re hertim bên gava mîlet wir di bimeşin divê bêhna xweş bê, ne go bêhna çopê. Hûn li Mêrdîn we jiyana xwe berdewam kirî, robîn kirî zatî. Te jî dewam kirî. Ez Ensar Mahallesî bûm. Ensar Mahallesî em cîranê hev dûne ez jî tabiyê min. Mêrdîna jor tê bîra min li her cadê li ber dikana reyhan hebû. Rîhan aydê Mêrdînê. Me serê wê wilo dikir Allahümme salli ala seyyidina Muhammed me bi xwe dida ama bênayê diçû êdî jî. Em ê rîhana pir bikin. Wê bi xweş bî. E em ê pir bikin vana. Bera bêna rîhana ji Mêrdîn were. Çima reyhaniya me heye bera rîhanê me jî ser cadê bin. Bera wilo bin. Avê Xwedê yanî me dest pê nekir ha saetek çû me dest pê nekiriye. Zaten ez gor te dirim. Bi xwedê em li gora hev duwarin em ê heya sê roja li van dera bin. Keko ji bo zarokê me ku. Vaz vaz dest pê dikim. Ez yekê bêjim. Na na vaz dest ez ê dest pê bikim. Tê bê Allah. Car jî dikare bêjî. Vaz tên. Tê bê Allah. De bê Allah. Tamam. Birêz ji xeynî karûberên şaredariya li bingeha de ji bo cotkarî xurek, ji bo zîraetê tarim û ji bo ajalvanî heywancilik Tamam. û ji bo aborî tu proje we hene? Keko me projeyê me ji bo wan xisûsen heye. Belê. Vazê bixwînim. Bixwînin. Wê hebe. Hûn karin çawa bixwîn bixwînin yanî gor bi tirkî Yalnız jî karin bixwînin. Hûn karin hûn wergerî bi kurdî jî bikin. Na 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 sadece ez lê me me hengî pir in. Projeyê me gelek in. Va dibê ê dixwaze bi zirêetê re xebatê bike, bera proja xwe bîne belediyê uzman. Em ê rûnên lê binerin uzman derke ne em yanî. Misal em, em ê lê binerin proja wê uygun e. Xebatek baş e, ji bo gelê me jî baş e, em ê bin buyur. Em ê hîbê bidinê. Em vî perê jiyê naxwazin. Yeter kî bera xebata xwe bike. Ah, genç çiftçiye zirai destek. Gelkî baş e. Keko bine me goya genç çiftçiye zirai destek. Ê dixwaze vî îşî bike, bera proja xwe bîne belediyê. Uzmanê vî îşî hene. Wê lê binerin. Eger li gora me be, li gora Mêrdîn be, ji bo gelê me qenc be, ji bo me jî, ji bo belediyê perê me vala nerin, em ê destekê bidin wan. Bine çiyayê me tev de dar in, gul in, gulê yabanî ne. Ka hûn ji wan re dibên çi ez nizanim. Ê dixwaze îşê xebata hunguv bike, hunguv. Hunguv jî qîmetlî ye. Basala gelkî qîmetlî, buhayî jî. Em ê kewarê moza bidin wan. Dîsa wê werin. Me kewar da û kewarê me çûn em bi dû wan kevin tine. Ji hefteyê carkê derje wê kontrol bibin. Denetim muheqeq çêbû. Na wê kontrol bibe. Ev me çawa bûn, mirin, nexweş ketin, zilam reviya. Kêmasiya şaredariya ji ev e. Yanî ya mêşe me. Gava alîkarî hinka dikin dû ra hîç lê nanerin. Namê binerin. Napirsin. Namê bipirsin. Ew mêşe anî li çiya hişt. Ew çû malê taşta xwe xwar. Baran li ser wan hat, berf li ser wan hat. Çunkî em van mêşa din wan, van kewarê anê din wan ku ji bo ew jî jiyana xwe bi rehetî derbas bike. Beledî jî em bên wellahî va malê însana dikin. Keko beledî em ê mîsalkê bidin tabî. Şaredariya Mêrdîn belkî kadroya me 300 heb însan e. Memûrê wê, îşçiyê wê. Tibê her kesî di îşq, wellahî nikane her kesî di îşqin. Mero ê jêhatî ê zane dixîşt. Na, belkî kadro vala tune. Tana deriyê kêxê mutlaka ê tenduristî xelas kiriye yek du du yek du du bê îşin. Ya em ê hen xursê. Ez ê bêm cîkî. Em ê hen xursê em ê bên Denîz birê min dönimik te erdê te heye. Refah marketa me em ê çêkin. Refah marketî em jê re dibêjin. Ez ê werim ê qonê ew pir muhîm e. Werin werin birêz werin. Na hîn dûr ew. Ew hîn dûrî min e. Erê em ê ez pê têm ev giş proje ne. Bêrê werin. Em ê bên Denîz birê min dönimik te heye. Erê avê vê heye. Keko ê me jî şaredariya me a Artukliyê ji bo xelkê belengaz, bêguman yanî ê feqîr me marketek çêkiriye bacana çêk bacanê te em ê bikirin. Jêr bû xebatek. Belê bû. Ji me re jî bû tişkî baş. Ê di bera pîvaza biçîne, ê di bera bîbera biçîne, belediye me van gişa bisînin. Aliyê selaxê, ma ji bo van baxça gubre ne lazim e. Bera hinek jî gubre bînin bifiroşin me. Yanî dibe na îşsizî nas çözeceğiz. Ev xwedê em nikarin her kesî di belediyê xin veya di walîkê xin veya di cîkî dixin. Gerek ew mirovê anê, ew gencê anê li ber mala xwe jî wê li mal bi denîs, wê bi ecana av bide, wê carna ahwla li wan binere, wê bi a bê îro deh qase bi ecanê me hene, wê ereba belediyê re wan rajê, ji mehê heya mehê wê perê xwe rajê û li mala xwe bi denîs. Hem erdê wê vala namîne, hem ew vala namîne, hem wê pera qezenc bike. Proja ji bo me genca jî ev yanî. Birêz aneka tu ji min re bêjî tu tu têke li şarederiyê de ya navazê pênc donim erd bidim te û ji xwe re xebatê bike ez ê bêjim ka wî pênc donim erd ez ê ji xwe re xebatê bikim ji hema çêtir e. Yanî divê xortê me jî wilo bifikirin. Ne ku her tişt ser mehsê yî. Na. Yanî divê hûn derkevin derve, hûn ser axê bixebitin, hûn ê ser heywana bixebitin. Erê. Birêz mesela ev ji bo Mêrdînê em zanin pirsgirêka ereba û trafikê û parkê gelkî heye. Erê. Mêrdînê hem Mêrdîna nû hem Mêrdîna jor ya kevin. Ji bo proja we hem va meselê vana û hem em jê dibin çevreyê rêya derdor. Tu proja we bi ser vana heye? Esinde ev sorî heqsiz ji bo me. Na em dibêjin wilo yanî wilo. Ê hûn dibêjin de. Yani çünkü dest yani ev pirsgirêkê vê de sonuçta yani destê şarêderiyê. Muhatabê wê ewil ne em in. Kî? Muhatab pêşî yani ê sonî em in an ez bi şer bêjim yani. Ana ku hûn bên şarêdariyê ê Artuklî ana ka pirsgirêkê Artuklî ji bo hûn çareserî vê bikin. Ana hinek tiştin hene hinek tiştin hene me derbas dikin di destê baqanlixê de yê. Di destê dayikê wer Büyükşehirê. Yanî mesela li Qiziltepe cê ez lê jiyan dikim. Zikakik awilo derre baxlî Büyükşehirê ye. Zikaka di baxlî Qiziltepe Belediyesi ye. Vê pirsê ka em çawa vegerînin li hevdu ez nizanim. Çunkî projak mezin e. Dibê tu wan qaldirima ya fire bike, erebe tek duze her were, ji bo kes parq neke. Dibe raylî sîstem vir di wê de raylî sîstem ji bo ekolojiya ne ne ekolojiya em bên çi ya ji bo dîroka Mêrdîn ne baş e. Çunkî di bin Mêrdîn de sê Mêrdînê de hene. Cade valayê binê wê. Wexta me çalışme kirin me dîtin. Oda me dere di binya rê re derdikeve. Ji ber vî avî raylîsten tu yanî ner gora me yî jî. Fayton ner gora me yî. Inca tu çawa bikî tu ji her du aliya qaldirima hevkî fire bike. Ya wê erebe wilo herin ya wê wilo werin. Wekî din çare tune. Ê deriyê mêşkîna cê otoparkê çêkiriban. Ê hîn wilo yî. Hîn wilo yî. Ev deh salê me, me beledî berda yanî me xelas kirî, dönema me xelas bûyî, ev deh salê me ma tinê hîna we otoparkane bên bû çar pênc salê wê ne wilo? Na bêtir, ev kêmanî deh sal ew. Ev deh sal. Erê ya. Ê demekê ji roja me eştî yê. Erê. Gavik navêtine pêş de. Divê xelaskirina wî na jî bêryaneka sê sala ba, lewha wir heye. Ne wilo? Sê sala jî bi derengî ketiye. Keko, eger wê otoparka nê a deriyê meşkîna, ez jer bêm ucûbeyê min. Bi a min bûna gerek ana xera bibû wir. Yanî. Cîkî wek Mêrdîna jor. Ya ana bi çi avî çêkirine, wexta ev çêkirine ev projeya nê kê îmza avêtiye min fêm nekiriye. Yani ana kan dibêjin Mêrdîna jor her der dibi beton divê ew betonên ê bi xanî wiro divê wana xera bikin ji bo hem ambulansa Mêrdînê hem ji bo UNESCO wana ya lê belê em dirin deriyê Mêşkîna em dirin otopark çêdikin bi betonê. Xwedê ez jê re bêm ucûbe. A tu bê Ehmed tu yetkîlî yî. Wellahî li Mêrdînê îlk îşê me ez ê were xera bikim. Ez di ez vêya ji dil dibêjim çunkî em li vî memleketî mezin bûne, jiyana me li vir dewam dike. Turîst belkî îro were sibê neyê. Ama metka min vir e, xaltîka min vir e, ca te vir e, bavê te vir e. Yanî bi vî hawî birê min tu çima vî memleketî qetil dike? Jer bên Cumhuriyet Meydanî. Cumhuriyet Meydanî amaca wê ku çêkirin çi bû? Wala ez nizanim ê berê çêtir bû. Yani ji ber çi xera kirin? Wala Cumhuriyet Meydanî berê xweş xweştir bû, firehtir bû li gor min yani. Ana zêd nerim wek. Ana ka ez nizanim ji tu bo çêkirin. Yani wêlê otoparkek çêkirinin 40 50 erebe ya dikevê ya nakevê nizanim. Û jora otoparkê jî her der rast kirinin û wêdê jî ne gor ambiyansa Mêrdîna jorê. Betonê wê de ji beton çêkirine. Xelas bû. Wexta nuh dest pê kirin, min digot ya Rebbî wê tişkî çawa çê bibe ecebe. Tişkî çawa ecêb wê derkeve. Tişt derneket. Wa derneket. Na derneket. Zan çawa kirine. Berê erebê me sed erebe, 80 erebe jor bûn. Erê. Ters kirine. Sadece erebe daxistin jor jor vala ma yana. Berê şêrî içî jî wir bûn. Ya şêrî içî wir bûn, însan li wir bûn. Ana pêlik pêlik jî pir kirine. Pêlik pir kirine tu nikare manzara Mêrdîn ji xwe bi sûret kî tu çi bike. Gerek tu disê pêlika derkevî jor heyatê wê bibînî. Ê pekî qardeşim çima te ve ev çêkir? Madem erebe min ê daxistana jêr bera jor bûna. Ev mesref ji bo çi? Ew banqe anê danîne wir ji bo Xwedê ew banqe anê ka li wir çi îşê dikin min fêm nekiriye. Banq. Ma ew ya za Mêrdîn. Çi ya zikir wir Robîn? Mardin. Û qelb jî te dêne wilo. Mardin'i seviyorum. Wallah biz de Mardin'i seviyoruz. Û mirin emrê Xwedê Teala ê kengî ecelê me jî hat înşallah em ê li van topraxê anî em ê jiyana xwe biqedînin. Mardin'i seviyoruz. Mardin'i sevmek bu değil ki. Na. Ya sen otopark yaptın baş göz üstüne. Üsttekini aşağı almışsın, aşağıdakini üste koymuşsun yani. Toprağa böyle yer değiştirmişsin. Tamam mı? Tamam hayır meşe, hayır meşe, du ay bre mi? Hayır meşe, du ay zaman kazanıyorum. Çaya te bû bûz. Karê we gelekî. Nû bikim abi. Ez ê bikim çayê. Tu sekina? Na. Keko, ana dev jê biqer. Zatîn çanda me çû. Ew ucubê hanê li wir man. Amaca me îja wek cenazakî li erdê mayî wir. Gerek ya mirov xelas ke û ya ya ava bike ya xera bike. Îja înşallah em ê ava bikin wir kî yanî hewqa mesef çêbûyî, hewqa însan, te'b em dibên em ê wir xelas kin. Şar mehelesî jê re dibêjin Qirgiz. Ne şar mehelesî ye dibêm Qirgiz mehelesî jê re dibêjin. Ew jî li deriyê Meşkîna ye. Tivariyê ji jor de here wir kirine otopark ji xwe re. Xwedê wir jî ne bi dilê min e. Însanê wir jî rehetsiz in ji wê qoniyê. Eh, em ê vêya li vir bihêlin keko înşellah ku em hatin serî ji bo zarokê me. Hûn ê bên wê çawa çê bibe, wê çê bibe. Ez bêm te pirsa madda ewil jî min kir. Em ê wilo qebûl jî bikin. Yanî birêz pirsê me hene. Mesela ser zaroka heye, ser orman heye, daristana heye pirsê me û pirsgirêka me ser ruhsata mêrdîna jor heye. Yanî ji bo zaroka kam ê çi bikin, çawa bikin? Ji bo zaroka aneka hûn karibin çi bikin? Ji bo zarokê mektebê ez ê bêjim vêya ê derim mektebê. Ji hinek zarokê me ji danê sibê heya piştî esir li mektebê dimînin. Belê rast e. Ji danê sibê heya esir dimînin. Ev zarokê anê axlebe li Mêrdîn de ez bêm pênc tu bê heft ez ê bêm heft tu bê 10,000 aîle nan tune ku bibin mala xwe. Pênc, heft, deh û bercortir jî her. Dibe nê alim gucî. Nikarin nan bikirin. Zarokê van li mektebê gêj dibin. Ê nan tune, ê av tune, ê zatî fêkî naxwe. Gelek melim dibêjin mesela hevalê min jî henin dibêjin yanî zarok birçîn in, em dibînin gêj dibin, hişê xwe nadin ser derza. Ya îşte min behsa wê kir ya 5000 aîle ya deh jî heft û 10,000 a biqer. Nan nakeve mala wan. Nanê ziwa. Ê ev zarokê anê tê başariyê çawa ji wan mektebî bike? Wê çawa bixebite? Gêj dibe. Serê wan dêşe. Cayekî zanî min got çi? Got zarokê min îkîde bîr ez ji wan silgiya dikirim. Ya min got ma çi yaz dike? Silgiya dixwe nabê. Silgî silgî însan silgiyê dixwe. Ya qelem dikeritîne. Wewlo dibe demek. Ji ber vî avî tezbîta van aylamê bikin abî. Yani onurê wan. Gerek merov neşkîne. Ha wê li cem me bin zatîn em ê bavên sîstema xwe vana. Du çözümê me hene. Ya febrîqa nan wê nanê wan bibin mektebê bi diwan. Kî ez ne terafê wê ya me. Çimkî dersê, zîlê, meelimi, çöpê, çûn û hatine belkî negihêjê. Negihêjê bixwe. Carna li mektebê tên bîra we çik didan me. Findiq û ê di çi bûn? Mewîj didan me. Mewîj dan me, şîr didan me. Çawa bû qirqirta me li wan dera? Na xweş bû. Xweş bû. Dîsa em dixwazin vê xweşiya anê ji bo van zarokên me gişê me ne. Bi xwedê tu bêneyê me gişê me ne. Na gişê me ne. Ê vî bajarî ne. Giş bi rûmet in jî. Zarok hemî lê me ne. Çözüma di duwa Sih rojî di 50 milyonî de em ê pera bavên hesabê cawan. Di projeyê me di tev da dê yê yanî cawan. Em pera nadin bavê wan. Kîjan proje be em nadin wan. Çima cawan? Cawan zanin bilxur heyî ya tune, sêv heyî ya tune, hêk xelas bûne ya nebûne. Dê zanivana. Bav nizanin, bav zatî ji derve yê. Gerek zarokê me birçî nemînin. Erê hinka digo ama gerçekten em ji dil û can dibêjin vêya. İnsan silgiyê dixuya silgî, plastîk demek wa dixwin. Dewam kar. Yani roje 5 milyonî di mehê de dike 1500 wereqe em ê bavên hesabê cawan. Îja çi kêmanî li malê hebe bera ji wan re temam bike, zarokên xwe birçî neşînin. Yani gava dibe meselê zaroka û feqîra Lê welleh zor e. Sualê di li pirsê de hemî vala diçe ji bo me yani. Anaka yani gava anaka ez têka sualek di de piştî va meselê zaroka Ya te ji min trafîq sual kir, trafîq. Mirov ji xwe fêlî dike yani. Yani te erebe ji min sual kirin. Ey yani pirsgirêkê Mêrdînê em Bi xwedî erebeyê tu karir her cî bihêlê. Tu feqîriyê nikare. Na tu nikare. Birçîbûnê tu nikare her cî bihêlê. Erebeyê qeze dike. Tu karî wê çêke, tu karî yek dijî bikire. Ama zarokê birçî here mektebê û û serê xwe li cîkê xe, li maseyê xe bikeve, dox bibe, ê beyn qana masî derbas bike çawayî. Yani ji bo lo ew. Ji jiyana wan pir pir etkilemiş dike ev. Ew li şîka min jî gava min gotibû ji xeynî kar û barên şaredariyê de ji bo cotkarî, ji bo ajelvanî, turîzmê, ji bo aborî, Ji bo re ez dibêjim aslında yanî şaredarî ne got tenê tu riya çêkî tu avê çêkî Na, zan çêkî. Na, na. yanî gava gelê te ne aram bi êdî hemî vala yî. Ti destê xwe negihînî însana tu wan fêm nake. Na. Gerek te deriyê wan xi. Dir deriyê dilê wan jî xi. Her tişt ne perê ye. Rast e. Gelek extiyarê me hene dixwazin sê kelîma bikin bi Xwedê kes li dora wan tune. Na tune ne. Ekîba me wê wilo çê bibe. Keko, bila em di meha Remezanê de ne. Hûn jî yanî em giş hema em rojiya xwe digirin. Ji salê carkê hîn em ê qoliyê bidin feqîrkî. Zekata xwe tê bidin feqîrkî veya tê fitra xwe bidin feqîrkî. Salê carkê. Carkê. Peki ez je sual dikim. Ma ev sal giş mehek e. 11 mehê din ev însan çawa dikin? Hisreta salik dî îca. Na, gerek bimirin. Yani bi vê tinebûniyê bimirin. Eger benda qoliya me bin wê bimirin. Ji ber vî awî me navê kirî Refah Market. Di sala 2009 de heya 2014 de li Karayollarî Parkê Şefkat Elî Derneyî me cîk mezin vekir. Marketê ku dibînin li zikaka li mihela ji wan xweştir market hebûn. Dîsa me yê bînin. Çi di qoriyê de yî va min ji te sual kir îro me qorî bela kir çi tê de yî? Yani ê şaredarî bela dikin. E çi tê de yî? Ava saça û birincî sawarên nokin zeytî. Te nok fezle got ez bêm. Wa na ê bela dikin yani wilo. Erê ez bêm te nok fezle got. Ez çi zanim yani ê qolî ev in zaten. Bera nok jî tê de bin. Ê qolî ev in zaten yani. Ya yaxê, ava becana yê, belkî hinik çay yê, birincê, bulxurê ev ê. Ev me hewan wilo wê biqedê. Noktê de tune. He? Noktê de tune. Bera nok jî tê de bin. Fasulî jî tê de yî. Bera hebin, bera hebin keko. Hebûna wan jî kîlokê, di kîlo yê. Erê kîlokeke. E peki kîlok inca inca heftakê. Heftakê têra. Heftakê inca bera pênc bin. Bera pênc jî bin. Yani ev qolî me da wê aîlê me wan xelas kirin wilo. Wilo difikirin. Wilo difikirin. E peki ev zarok atlet ji wan ne lazim e. Kîlodê wan ne lazim e. Bîcemê wan ne lazim in. Qey gomlekek ji wan ne lazim e. Ez tim dibêjim qoliyê nedin însana. Cana belkî tê guhê we jî dibe filan keso komira xwe firot. Tê guhê we ne wilo? Birê min, sê ton komirayê di hundir de yê û soba wî zingar girtiyê ku vê dixe di dixankê de dixe zatî îhtiyaca wî jê nemayê. Sê ton zatî di hundir de yê. Ê sê tonê din tu bidê, tu tonkê dê bidê wê çi bikî jê? Wê bifiroşê. Çunkî gomlek ji dayê re lazim e. Qelem ji wan re lazim e. Belkî sirgî lazim e. Ev marketa anê Refah Market. Dîsa me vekin. Çi ji malê re lazim be, bê mineta minet mineta vê îşê tune. Perê belediyê perê vî xelqê anê ye. Ê gel e. Çunkî em ji bo wan tên. Ez ji evla Beşîr abê erê ez li vir diştexlim îro. Beşîr abê îro 52 sal kiriye. Wê sibê bi 60 sal. Yani dünya bi bi a vî însanî çi yê? Ka çi biyan mesela? 10 salê di va 60 kir. Û parêzerê îhtiyaca wî jî tune yî normal e. Îhtiyaca bi we tune. Abi gerek vê marketê em vekin. Bina weqolî jimart tiştik ji bo zaroka tê tune bû. Tiştik ji bo kulxokên tê tune bû. Ya gore gore. Îhtiyaca insana gore ha. Carna em derin mala bin nige wan ahwilo. Qetandiye ya tune. Ya yek rengeke ê di rengeke. Peki ev insanî ane çi gunehê wan nine? Dev ji proja biqer. Erê dev proja biqer. Ama gişî sîl bike. Giş tê ava kirin. E. Ka çi gunehê van insana yî? Xwedê ê me ev tiştê anê hiç kêfa min ji wan re nayê û nehat û hûn jî çênabe. Keko min got ê wek Robîn û hevalê min Denîz û hûn rokê bê va em xort in, em genc in zatê hûn ro ne. Hûn ê werin belediyê înşellah. Ya zaliq atölyesî heye. Belkî em banê we jî kin. Çünkü belediya me tabî belediya me 2009 de heya 2014 de wexta me îşik dikir me ban konseyê dikir kent konseyî. Wê were bîra we. Ya me digot îro em ê li otoboskê siwarî. Ka hûn dibên çi? Heya fikra xwe ji me re negotana. Ew fikir jî bi ser 50 ketana me çêdikir. Wisa me çê nedikir. Wexta me kolan jî kir me ban van însanan kir. Em jê bibin kent konseyî. Dundirê vêya jî hûn ê jî hebin. Wê genc hebin, wê STK hebin, wê a pîreka hebe, ê di hebin, odê Mêrdîn wê hebin, wê dernek hebin. Bi hevdû re wê qerarê bidin. Me berê çawa stendibin dîsa me wilo bistînin. Mesela hûn dixwazin yazaliq atölyesî vekin em ê bên vekin. Kerem bikin. Ama em ê ji we tirkî bixwazin. Em ê em ê ji we pirtûka bixwazin. We ya dergî çî bi kurmancî ya nizam em ê wê bixwazin ji we. Em ê çand û dîroka Mêrdîn ji we bixwazin. Gerek em van bixwazin. Ê wala min qursek vekir ê min yek jî danî wir asgarî ücret dayê. Tamam. Dewam, dewamî nerede bu işin? Dama êr ku yê? Eger te kitabek ya pirtûkek ji min re nanî, te dergîk ji min re nanî, di nav Dewletê dinyayê di te maqalak ji min re yaz nekir. Te behsa Mêrdîn bi heft zimana nekir, tu ji min re ne lazim e. Eh. Birêz wan bên ser ziman. Ziman. Anak em zanin Mêrdînê Kurd henin, Ereb henin, Suryanî henin. Yanî gava hûn hatin ser şaredêriyê li bin bingeha şaredêriyê. Te got kî û kî hene abê? Abi me got Kurd. Ereb. Ereb. Suryanî, hinek Ermenî. Hinek Ermenî tamam. Ermenî gor Suryaniyan. Ne ji bo ez yaz kim ez dibêjim. Yanî em em gor ji bo em gelê Mêrdînê dibêjin. Tabii zimanê dî jî hene belkî gelê dî jî hebin meriv nizane ê ji derve tên. Lê feqet giranî ev in. Hûn ê ji bo va zimana hûn ê cî vekin, qurs vekin. Qursa zimên ê bixwazin. Me goya em ji bo gel tên, gel taleba wan bi çi hawî be em ê wilo cewabê bidin wan. A te dêrê min xwe tibê ka tasik şekir ez bêm ji te tasik şekir. Ka tasik av ez ê avê bidim te. Tibê ez dixwazim zimanê xwe bi pêş xim. Zimanê dayika xwe ji bîra nekim. Ereb dibe, Suryanî dibe, Zaza dibe, Farisî dibe, ti eleqa me jê tune. Yeter kî bera bi vî hawî werin cem me. Li deriyê me xin. Em ê cewabê bidin wan. Ziman xweş e. Ziman xweş e. Ana Ayetê Xwedê ne. Amenna we sedeqna. Ana me robê min bişînin ku Almanya. Ê birê min me te şand Almanya tu tî bû. Ma tê bi zimanê çî ka avê ji wan bixwaze. Ya ya tê bi desta ji wan bixwaze. Na bi kurmancî bixwaze. Bi Xwedê jê fêm nakin. Gerçî gencê me çûne wir bi Xwedê. Çûne ya. Xwedê bûyî Dêrik, bûyî Qiziltepe Almanya. Erê. Em ji vê jî rehesiz in. Çima derin? Li rast e. Em ji vê jî rehesiz in. Çima gencê me nerviriya? E çima nervirî? Narevin, derin. Direvin. Yani çawa direvin çünkü nav tiştê difikirin, tiştê bikin van dera tune yê nabe. Yani li bo aborî, ji bo proja, ji bo xwe pêş xînin. Yani malbat destek nade wana, şaredarî destek nadin wana. Keko malbat wê çawa destekê bide? Van hûn şeş bira ne, em 11 heb bûn. Belê. Em ê destekê bidin kîjan? Fikir jî, fikir jî, ne bo hema ser aborî, Tamam, fikir jî. tamam min qebûl. Pirtika min ê ewil heya min derxist çavê min rijiya. Heya min firot şeş meh jê çû. Kitabek heya min firot şeş meh jê çû. Şeş meh jê neçûna, dundirê mehkê de min kitabê xwe bifirotana, pirtûk. Min bifirotana belkî ma di duwa, siya, çara, pênca min ê ber xwe bidîtana. Ê walîga te eger ku destekê nedite, ku şaredariya mezin û a biçûk û a ê din ê din destekê nedite ka tê çawa bike? Key me qala tehemma kir zaten ji bo re min Ji ber vî avî gencê me derin. Bera nerin. Min got ya, Denîz bera li Xursê donimik wî heye bera 500 metrî bike becan 500 metrî bike bîber aha bera gencê me nerin. Bera were bê Ehmed abê kerem bike ku. Divê gencê me jî hez ji wî îşî bike, wî karî bike. Yani bi Tirkî dibêjin bir türlü gelemedik. Gelemeyeceğiz çünkü gündema me gerçekten proje ana bine gelek in. A partisi, B partisi, C partisi tu kîjan partiyê bîn wê projeyê me tabî hene. Ama gerek proja min ê ewil a giran însan be. Gelê me be, xelqê me be. Ya tu doqmişî însankî nebe, te proje çê kirî çi yê, te çê nekirî çi yê. Îro em ê bibetilin birê min. Îro bila em başqan şandiyê teziyê, wê ji teziyê here cîkî din. Tê destê xwe li deriyê wan xe, li dilê wan xe, li qelbê wan xe. Tu her ba û her tim. Ya her ya ana ez ji doqonteyê hatim min zilamek hatî yê roniştî yê min li orta çavê yê ne rêk û tenê yê. Me peyv nekiriye, min got rûne abê çaykê vexwe. Got Allah Allah. Te ji ku zanî baz aciz im. Min got rûne çayek di vexwe. Heya me hatine vir ji ber wiya ez dereng mam. Ya dilê xwe wilo çî kiribû aciz bûbû, yekcarî aciz bûbû. Tê destê xwe bigîne dilê wan, tê destê xwe bigîne destê wan ku tu wan fêm bikî. Îro ez hatime taxmê mirmin e, maşallah ava çakêtê min, gomlekê min, diqa me ra me dikişînin. Xwedê ji we razî be. Ez karim bêm birê min ava min ji wer qaxit xward û bi xatirê we. Gerçekten em ê bibin taqîbçiyê vana. Ê min kewar dayî wan, ew here Beytuşşebabê jê zê bi dûyî kevin. Û Denîz bê van becan jî çandine ez em li becana binerim. Ji bo van genca Ha Denîz got abê bi Xwedê ez di nav becana dimirim. Îca ka ji xwe re min tiyatro. Filîm min katiye ji xwe re min filîm. Tamam Denîzim, a ji te qerta te birê min Refah qert, genc qert. Nêzîka 500 milyonê ana tê de yî. Ji bo tiyatro û sînema ev. Ji bo muze, tiyatro û sînema. Tabî belkî bibe hezar weraqe. Bera Denîz becana çêke, êvarê taxmeyê xwe jî li xwe ke were ji xwe re tiyatro. Heyat ne xebat tenê ye. Bera were. Bera ca xwe bîne muze. Ez ji wer tişkî girantir bêjim. Xwedê ez ê ji te sual bikim. Ca te çend cara hatî Mêrdîn diyê? Dêra Zehferan, Camiya Mezin, cê pêxemberê me ku hatiye wan dera postê wî, Qilqdar Kîlîsesî. Çend cara diyê? Gelek cara. Ê nedîne çend hebin? Gelek. Bi Xwedê cam nediyê. Rast. Robîn, tu di nav bajêr de yî birê min. Nîvê bajêr nedîtin. Nîvê wê te nediyê. Dayikê me hingê fedekar in, dixwazin cilê me bişûn, taştiya me çêkin, nanê me çêkin. Bi Xwedê bi xwe carna ez dirim cem ca xwe. Ya ez serê xwe datînim ez dibêm xirtînik dîsa tê. Ew der tiqirtî tê. Çi yadê divêt a vexwaribû? Erê yadê me xwaribû. Înan sê deqeyê din qedehek çay awiro pê re yî dibê deşta wextê ji rê hatî. Yanî fedekar ne însan. Hingî bi me daketin bi zaroka. Xwe ji bîra kirine. Gerek merov van însan a em ji bîra nekin. Em ji bîra nekin. Tiştê gûro jî heye cem diya ya dibêjî kî îhtiyaca min tune. Anka tu jê re solok dikirî. Ewil tî yê. Dibêjî tu çima sol dikirî. Ewil tî yê. Ne îhtiyaca me heye tu ji xwe re perê xwe xweş kiriba û ji xwe re bikirîba. Fikrê hema wilo ye. Bi Xwedê ew dinyaya xwe bide te nayê çavê wê. Ema tu jêr şekakê dibi dibe ya çawa ez ê qêmîşî bikim. Di vî haletî de ne. Gerek beledî jî di vî haletî de be. Bi Xwedê dîsa ez ê bêjim he ava miyaz kirî ke ku ey însanî li gunda dixwînin û ê li bajêr dixwînin ji bo dirûmê hevdu zanibin di çi halî de derin mektebê di çi halî de ew derin mektebê. Heftakê me wan bikin mêvan. Bera ê goriyê heftakê werin Mêrdîn. Ê zonê bera herin Selaxê. Yanî bera wê duruma xwe jî bibînin. Bi çi hawî derin mektebê, bi çi hawî tên, zorlixa wan çi ye? Gerek bibînin. Ha, ew zarokê hatin Mêrdîn. Piştî mektebê, wê em wan bigerînin zatên. Muza Mêrdîn bibînin. Çikî xirab ev. Mizgefta bibînin. Mizgeft camiya bibînin. Dêra bibînin. La wê her gund wê qiyametê rake. Mesolek dikirî şekal şekala wê naylonî. Ê şîn, ê sor, ê niza çi me dikirî me qiyamet ra dikir. Ê de bifikir ev zarokê anê belkî îro înternet heye di telefonê binere wê derxîne ema dîtin ferqlî ye. Wê her gundê be ez çûm Mêrdîn we bidîtana law çi derîk mezin hebû. Lê belê ne ne tenê Mêrdînê, mero wana her derê bigerî. Na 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 ê Mêrdîn nedîne gelek in. Derê gelek in. Gelek in. Na çêl wekî dî jî dikim yanî. Gava Bera bera. Dîtin pê wê dixwazin herin Amedê, dixwazin Bera. herin Dîlokê, dixwazin herin Êlihê û ji xwe re bigerin yanî. Bera herin. Ji bo re dibêjim. Bera herin. Kerem kabî. Birêz em ser Bo çend saet lawa mirin. Na birêz em ser ziman bûn. Îca ana em hatin ser ola. Ew çi? Dîn. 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 Bawerî. Keşi bawerî hema heye. Ana em zanin Misilman henin, Êzidî henin, Filehê me henin. Em zanin ji bo wana Cejna wana ji bo cejna wa, ji bo hunerê wana, çandê wana hûn ê festîvala çêkin, hûn ê alîkariya wana bikin. Yanî sadece festîvala hûn dibêjin? Cejna wa, festîvalê wana. Cejna wan yanî wek çi ye? Bayram. Ha! Birê me bi Xwedê eydê wan serê sibê hîn mele nabe Allahu Ekber em derin cem wan. Yanî ew ayrî. Na divê di vê noqtê de siqintî tune. Cejna wan, etkinligê wan em em tim li cem wan in. Ji bo hûn ber wan hûn vekin, fireh bikin, hûn xweştir bikin. Mesela ka em ê çawa vekin û fireh bikin? Mesela em ê eyda wan bikin heft ro. Em ê eyda wan bikin heft ro cejna wan. Em ê çawa ber wan fireh bikin? Ne ji bo eyda wan bikin heft ro. Mesela em bêjin sala di hûn zanin anaka hem cejna Êzîdiya hebû, hem ê misilmana hebû, hem ê Suryaniya hebû. Hemî hat eynî dönemî. Mero îca ev. Eyda me wa wan jî hat eynî dönemî. Erê, ê yanî ê her sîko hatin eynî dönemî, eynî wextî. Ji bo ev sê cejn hat eynî dönemî ji derve gelkî însan jî hatin. Erê. Erê. Gelkî însan hatin. Yanî însanê ê ji derve Mêrdînê jî ê Ewropa jî ê xerîb jî. Erê hata eyda xwe bikin. Ez çê wilo jî dikim. Yanî gor wana di wek şenlîkek wek festîvalek tên wana dinerin, cejna wa dinerin, ser wana sosyolog tên. Ê birê min. Mesela mastera xwe ser ola dikin tên, li meraq dikin. Hene hene. Ji bo re ez dibêjim. Gelek. Ji bo destekê. Ya desteka me min got ya kî çawa deriyê me xe em ê wilo cewabê bidin wan. Siqintî tune. Muza Mêrdîn û hevalê Muza Mêrdîn yanî em ê bin paydaşeyê wê yê wexta ku festîval li Mêrdîn çêkir hat bîra we û festîvala wan. Kengî? Zarok xistibûn trênkê û traktorkê li Mêrdîn digerandin. Kî bû engel ji wan re? Engel tune. Yeter kî bela gelê me hevkî wilo bêhna wan derkeve. Dîsa dibêjim kî çawa deriyê me xe em ê wilo cewabê bidin wan. Ya eyda wan eyda wan, cejna wan cejna wan, etkinliga wan etkinliga wan. Îro ku etkinligê çêkin belediye olarak ba mekin em ê jî bi sê tanqêr av û bi elemanê xwe yani çi me bixwazin ez örnekê didim. Em ê herin cem wan. Ji bo Mêrdîna jor em zanin pirsgirêka ruhsatê heye, destûrname. Ê ji bo otela, kafe, bar, cê wilo, cê îşletma. Heta naka jî bi rastî jî kes nastîne, nade, dibêjin cê heyêlanê yî, ji bo wilo kes destûrname nade. Yanî gava hûn bên ji bo bajarê ji bo Artuklî tu çareserî heye, tu proja we heye, hûn ê çawa alîkariya esnafa bikin? Erê. Ruhsata ê çay ocaxê wan behsa wan dikin wala kafe, çay ocaxê. Bar, otel ê Mêrdîna jorê her de çunku bin bingeha heyelanê de yî ji bo lo ruhsatê nabin. Keko walîlik gerek bi şaredariya mezin re sinirik heye. Belê. Heyelan bölgesi ku ye? Yani bi xerîteyê nerî gelkî jî hemî tev li hev in. Yani tu nikarî bêjî ji vir heta vir e. Na, ez karim bêjim. Keleha Mêrdîn ê biniya wê. Mesela divê ji kelehê gerek 400 metrî dûr bi. Heya ruhsetê bisîne, heya xaniye xelkê xerab bûn di wan dera de. Nikarin çakûş têxin. Gelek walîlik û şaredariya mezin, bajarê mezin. Vî sînorê hevkî bike sed metre. Pey der pey bike 50 metre. Çimkî xaniyê xaniyê min bên xanî gelekî kevn in. Bi xwedê mişk tê de ne, cirdon tê de ne, tûpişk tê de ne. Di dest dîwarê wan û kevirê wan dide bi ter tê. Ê ka yê ça çêbibe? Gelek vê xeta hanê ji kelehê heya jêr. Çimkî heyran wir e. Em behsa wir dikin ne wilo. Tu behsa Cuma Tepesî bike ayrî ye. Cuma Tepesî. Şêx Şaran jê re dibêjin. Tu behsa Tu behsa Qisqalesî bike ew jê re dibêjin Qeretilmara. Cem Hepsê yê ayrî ye, ayrî ye. Mehela me tabî ye ji heyran bölgesî ka tê çawa bike. Ama te heyrana me tune ye me. Em di nav tehta de ne. Binî teht, jor teht, jêr teht. Tiştê wan behs dikin, Mêrdîna jor e. Gerek ev sinirê hanê ji 300 metrî dakeve 200 metrî, dakeve 50 metrî û heya însan wir îstîmal bikin ji xwe re. Ê tamîr dike, ê bi kirê dide. Çunkî ne dikare bi kirê bide. Çunkî bakim tune. Xwedê ji bo ti çakûçikê lê xit êzinê dixwaze. Êzin jî tune. Ê pekî wê ev ya pê anê wilo bimîne. Dibînî ji gelê çi dibînî? Ê ka wê çav bike yanî. Ya wê êvarî ji xwe re bişixulne vî însan. Gerek mirov êzinê bide van. Ber bajêr veke. Qafe qafe ser sera ser çavan. Bera çê bibe. Yalnız sınıra tişta heye. İnsan ku sınır derneket Her tiştê her tişt çê bibe. Ê birê me bi xwedê em li Mêrdîna jor digerin tabî em ji xwe re tişta nana. Ya dibê îçkiya wan destê wan de û reprepa wan û hewarewara wan ê di vir dive dirşê ê di vir dive dirşê. Ê kardeşim li Barcelona her wêya bik, her li Îspanya bik, li Portekîzê bik, li Lîzbonê bik, Rio bik ya Rio Rio her bik. Ku qebûl kirin ser seraser çava. Nakin. Di gelek ülka jî alqol satişî ji duwaza pê ve yasax e. Ê birê min di ebarê de me hem malê, ê mala mir wirê. Ê ji Qirşehirê hatiye hewara wara wî nava min diqetijê. Çimkî serxweş e. Ya insanê serxweş e nav denîz temekenat. İnsan Biz icaz dikin birê min. Tabi tu gelkî mafdar e. Nizanim. Kî? Yani ê Mêrdîna jor ê tên. Yani ê tên dibêjin qey jiyan wilo yî. Ez ê werim wir. Avê vê programê neka belediyê. Tu da bika her tiştî. Dikim a her tiştî. Nizanim vexwin jî. Nizanim vexwin. Neyse welhasil birê me ana hay ji wan ku em ê hen Mêrdîn em ê wilo sed du sed milyonî ji xwe re xerc bikin em ê bibin xwediyê Mêrdîn. Di vê zîhniyetê de însan hene. Bi xwedê tên dibê nok di Leblebi nerede oluyor? Ağaçta mı oluyor? Vir di wê di. Bine bi însanê wilo jî re em uğraşmış dibin. Ê du sed sê sed milyonî dixi bêrîka xwe tê Mêrdîn divê bi xwediyê herhalde em ê ji xwe re bigerin. Ecebe ew jî wilo yaşamış dibin. Mesela poşî. Min di emrê xwe de ne poşî diyê û ne min poşî xistî serê xwe ne zilo geriyam tê jî negeriyayê. Bavê te jî wilo negeriyayê bavê min jî negeriyayê. Poşî adeta me tune. Ema îro her li meydana Mêrdîn biner. Ha însan ji vî hawînanê xwe dixwin, ew saygîya min ji wan re heye. Ema kultura me wilo tune, ew çanda me û kultura me wilo tune ye me. Wa destmala serê jina digerînin. Bera bigerînin, bera esnafê me hevkî qezenc bike, ema ne kultura me ye. Na na me ye. Abê, yazdeh şevê ez ê dakevim malê. Êzikakê Mêrdîn teng in. Reqreqa şûşa pê bi dîwar dixe ji ku tîne nizanim. Dîsa wilo kirina. Dê ez rûnê. Birê min ji ber ku belediya Mêrdîn, şaredariya Mêrdîn naşixulê. Ew turîstê ku bîra vexwariyê şûşê wan vala maye, naxwazin bavên xirxira wan bi dîwara yê û eyteytaya wan ê me je me ji ebara dakevin malê xwe. De ka wir dakev. Tê çawa dakev? Rev jî tune. Tu bira bi ku? Tu şor der tê her cadê. Na ez xaxtim. Neyse birê min. Neyse. Tu ne karî pêşî herî ne paş herî. Abi eytetik di jor tê zatî. Pêşiya te ji reş bû tarî yî. Ez jor de herim eyteytik heye, jêr eyteytik heye, dev jê biqir abi ana hûn ruhsatê dixwazin ne wilo. Hûn besa ruhsatê dikin. Ez ji bo her tişt resmî bi yanî em çê wilo dikin. Birê min. Ana desîbela. Gelekî cezaya dinivîsînin ji bo ruhsat tuneyî ji bo destûr. Ê ruhsat tuneyî vera veneke keko. Ma kes ketiye qirka wan. Ew jî bi qaçaxê çûye ne wilo? Yanî. Ê bi qaçaxê erê wilo. Bi qaçaxê çû tiştê wilo jî heye birê zanaka faturê. Yan dixwazin alî wan bikin. Me got ya bera werin. Bera werin. Bera însan werin. Belediyê a her kesî bera werin. Anka tu vergiya xwe didê, tu SGK xwe. Mesele ne vergî ye keko. Tu her tiştê xwe amade yî lê tenê destûrname tune yê ceze ji te re dinivîsînin. Ez çê wilo dikim yanî anaka ew esnafê Mêrdîna jor her tiştê wîna temam e û Ez neqînim temam e. Na, na. Na ez neqînim temam e. Çawa? Mewzuata her tiştê heye. Ê temam. Mewzuata qafe jî heye. Qafe çawa ye, çilo ye, çend ode ne, wê wê heya saet çenda bişuxule heye. Hûn jê bên butîk otêl. E gelek çend ode be butîk otêl? Va ji we sual dikim. Deh e, deh artı bir e. Ê deh artı bir kî qarsa min ji kir Mêrdînan a butîk otêl? Yanî mewzuatê wan hene mero nizane. Yangin merdiveniya wan heye. Na birê me ama mewzuat wilo ye. Mewzuata wan wilo ye. Va em li kafe ne, em çayê vedixwin, girgira me ye, em û hevalê xwe hoqboqiya dikin. Agir derket. Qatê sisiya ye. Yangın söndürme tüpü tune bi, yani tupê ku agir vemirîne. Tune bi, em ê çawa bikin? Divê ew hebin yani. Tune. Buyurun, em ê bi hevdûr derkevin. Ya abê mewzuat îşî ye. A te kêmasî tê ya tê surcî qursîkê bike. Milê yetîm ji te dibe keko bine mewzuata min û van bînaya hinê ev in. Ev. Ê. Tu wilo çê neke. Mesela ava min ser vê masê nana kişi. Em li dora masê ne. Tu masak metrakê ji min re bîne. Ê di kamerê te li vir in. Ti li vir î. Ka em ê çawa çik bikin? Bine her tişt û usûlek wê heye. Em bela qafe vekin. Sed carî em rica dikin. Desîbela deng heye. Mina va kamera jî me disîne ana. Ya desîbela deng qardeşim hûn çima aşmîj dikin? Bi Xwedê heya zerim malê ez bim ji heft bölga. Urfaliya mezelden cîkî dibêje, ê rast jî cîkî lê dixe, berjêr ez derkevim Sabîha. Yanî welhasil heya dige ez digihim malê heft heşt heft Tirkî tên guhê min. Bine em li ser xaniya radikevin. Hûn jî radikevin, em jî radikevin. Ya ser xaniyê min e birê min. Ez wilo jî rakevim, ez wilo jî rakevim xaniyê min e. Ji dengê wan em nikarin rakevin. Deng pirsgirêkê gelkî mezin e. Yanî gava cihê qafe bara hingî deng Yanî wexta em dibêjin em ne dijminê vanan e. Birêz tişt wilo jî heye. Saygîya me çawa ji wan re ber a wan jî me re piçkê ev e. Min e tişt wilo jî heye. Ji ber ku ew cihê qafe bar hingî deng zêde dikin Ê xwedî erebe jî dengê muzîkê dibin sonê, tu zanî dawî yo. Ew jî dibê la çi şerqiya min xweş e ana eh. Çi xweş e. Tobe heram be. Ya îja hingî li me dinerin îja ê ji derve tên ê xerîb jî zêdetir dikin. Newlo. Eh yanî gava erebe Mêrdînê jor Mêrdîna jor derbas dibin dengê muzîka dibin dawî kes heye kes tune ye îxtiyar henin zarok henin ê radizên henin. Ne ne xema wayî, tenê muzîka wayî deng bilind dikin, ma xema wayî yanî ê ê nexweş, ê îxtiyar, ê zarok. Na, na, ê ê dengê muzîkê rake heya sonê ne xema wan ji xwe zatîn. Çunkî li me nerîne. Ê xwediyê qafe wana hingî dengê muzîkê wana bilind in, li wa dinerin elîmînin ew jî zêde dikin. Yani tiştê rast rast. Veya jî ji bo Denîz ez ê bêjim, kêfa min ji Denîz re tê. Wê roj em çûn qafekê me çay vedixwar. La min got abla yan tarafta canlı müzik var sende niye yok? Got kardeşim niye gruba para vereyim zaten çalıyorlar sesi buraya kadar geliyor bana. Tu difikirî? Yani ew jî muzîkê yani wan enstrumana îstîmal bikin bi Xwedê kes ji du fêm nake. Yani deng tu nikare perdê de arêxê dengê wê her li vir jî we li vir jî. Got çima ez ê ez ê pera bidim grûbê çima wê deng li bin guya ev du kevin wa zatî ji min re dibêje. Abê saygî bine tişkî pir muhîm e. Di dinyayê de qorne qorne heye awa dibê tît tît ji heywanan lê dikeva. Hîna nizanim em ê qornê ji kê lêxin çawa lêxin em nizanin. Qorne ya ji bo heywan xwe hilînê xwe vekişînê zerarkê nebînê li qornê dixin. Tircikî xerîb li qornê xe wê bê eceb be ev psîkolojiyayê xerabe ye yoxsa heywanek dî ye wê ya ka bi çi awî lê dixe. Na fêm dikin ji aliyê me çûne wir. Zatên em in. Fêm dikin yani. Du sualê min var. Na ner sualêke ku ê ê hûn jê bên temaşan. Ê me temaşe dikin ana em ê we temaşe jî bikin piştî vê ez ê malê em ê li xwe jî binirin û em ê di bernameyê jî binirin. Te goya em in ana. Ê ca bise ner birêz bise keko. Te goya em in. Temer. Na hîn xweştir ez ê bêjim. Em ê arakê îca em ê arê têxinin. Temel bi erebê dewam dike bi qemyonê. Ford 12 10 18 10 çi ye nizanim ew ê kevin. Pozê wan hebkî wilo kin. Li Mercedes kê dixe. Ê Mercedesê dadikeve re beno wê lê dinere feqîriya wî, halê wî, pantoriya, zincîra wî avêtiye, qayîşa wî tune. La dibê de bî daha olmasın. Bî daha olmasın olmasın. Abê derin berê şaxa û firê nagire teme dîsa lê dixe. Camê de derketî abê benim ben. Ê me jî bûye abê benim ben. Em in, em herin ku em evin. Yanî ez ne xerîb im ha. Va min te xist ez im. Erê yanî a ewel efû bûye. Ê hingî min efû kirine bi vî hawî bi Xwedê jiyan dewam nabe. Av tê rijandin, av. Te rijand qeze yê. Ema îro tu deng rake, te uyarmiş bikin. Yani dîsa tu deng rake, te uyarmiş bikin. Te hesabê kesî neke, kesî ruhsatê nade te. Ha tê bi qaçaxê dewam bike. Bi Xwedê gunehên wan jî tê. Ya çayê dikirin, qedeha dikirin, eleman hene, ê din hene, ê din hene, ê din hene. Yanî gidera wan heye. Ez dixwazim ku îş bikin. Wê xebatê ji xwe re bi rastiyê bi saxlemî dewam bikin. Dilê min jî ji wan re dixwaze. Ez dixwazim mêvankê min were, em hin çayê bi rehetî ji xwe re vexwin. Eh, ema ne viya wê. Rast. Kenoka. Du soriyê me man birêz, yek ji bo keleha Mêrdînê, yanî kîjan mêvan tê dibêjin em çima nikarin herin Mêrdîna jor keleha Mêrdînê. Çi pirsgirêka keleha Mêrdînê heye? Em dixwazin her derê Mêrdînê bigerin, wê de tenê em nikarin. Em jî dibêjin wir cihê eskeriyê ye, cihê leşkeriyê ye û NATOyê ye. Yani em ji her kesî Kî dibêje? Mêvanê me ê tên, ê xerîb tên, ê biyanî tên. Mesela dostê me tên ji ê Ewropa wan dera tên, ê biyanî, ê xerîb. Mesela dibêjin keleha Mêrdînê ji bo çi wilo ye? Em behs dikin, em dibêjin cihê eskeriyê ye. Ji bo wilo em nikarin herin. Yani ê tên vîna dipirsin. Yani tu çareserî, tu li tu çareserî em herin keleha Mêrdînê heyî? Tu kengî çû? Ez hiç neçûm keleha Mêrdînê. Kengî tu çû? Ew jî tu çawa çû? Ez zên û sax û sol hûn çûn. Denîz tu çû? Bi Xwedê em jî tê bîra me em çûn yanî xeyal tê bîra min. Wek xeyal kê yê. Bi topê dîsin carna jî. Mesele zaten gerek mesele ew bi. Me roj însana fêm kir, ev du fêm bike. Te behsa Qela Mêrdîn kir. Keko Qela Mêrdîn 1964 de yanî 1964 dest bi înşaata wê kirine a radarê. Yani 1964 înşaat dewam kirî, 83 84 ê jî hatî qepatkirin ziyaretê re. Yani 83 84. Qepat bûye. Ji wê çaxê heyanan qepat bûye. Bine kîjan siyasetmedarê Mêrdîn rabûye gotiye ez ê vî şî hel bikim li wir dimayê. Kê nego? Orhan Mîroglî hîn dibêje. Gönül Bekî Şaxilbey hîn dibêje. Cüneyt Yüksel hîn digot. Me digo, ê di digo, ê di digo ema vî awî nabe. NATOyî vir. Cihê wan e. Cihê wan derket NATO. Bîrlikekê. Gerek ew qerarê bidin. Li Tirkî jî zaten tê de yî NATOyî. Ew jî tê de yî, ew jî tê de yî. Gerek ew qerarê bidin. Bi erê ev radara me gora we xwe xelas kir veya gerek merov baskêk pir mezin bidin jor. Ji jêr de baskêk pir mezin em bidin jor belkî. Ê birê min îro kî tê ji bo siyasetê dibê em ê Mardin Kalesi'ni açacağım. Valla biz açmıyoruz. Yani böyle bir şeyimiz yok şu anda bizim. Bizim esas önceliğimiz, derdimiz yani jam çun Tirkî dîsa ez ê vegerim. Birê min ê me Qel'a Mêrdîn em nabîn illehî em ê vekin. Usulê wê, usulê her tiştî heye. Ji bo ez vê avê vexwim gerek ez vî çembirê anê bigirim bi ber xwe dorînim. Ê ka hadê ka ez avê vexwim. De hadê ber av qedeh were. Ya basêk pir mezin em ê bidin jor û ya wê ew werin însaf yanî ku ew jî bên însaf wê bêla bes ji ev 60 sal em di Mêrdîn de ne û qel'a Mêrdîn. Pir dîrok e. Çanda wê heye, dîroka Mêrdîn pir e. Ka em vê qeleyê vekin bira însan ji xwe re bi rehetî li wan dera herin û werin. Bi Xwedê me jî qela nedîye. Ya berê an em tiştek got. Malbata me bi xwe Mêrdîn tam negeriyaye. Bila em ji qela xwe mehrûm in, ji me jî siwal dikin. Ka me çawa rin qeleyê dibên bise nerin qeleyê. Ji meydanê hema qeleyê bikişînin û dewam bikin. Yanî bi Xwedê dilê min dixwaze ana vebe. Yan prosedurê wê giran in. Ê NATO'yê rehetî çê nabe zaten. Ya ne ne NATO meselesî îro gerek merov bixwaze. Baskîk mezin ji jêr di merov bide jor. Mesela Qela Camîsî gomê çêkin. Hat hat bîra we. Ahmet Davutoğlu guazê wê denegê bişînin Qela Camîsê me çêkin. Ka çi halî dê? Çêbû? Em jî nizanin. Çêbû bûna me nebidîtana zaten. Eh. Gerek merov taqiba îş, îş bike. Mero çi îş da gerek mero taqiba wî îşî anê bike. Erê wele va min îş da û bela qel'a çê bibe ji xwe çê bibe. Û na ev çêpê anê çima nayên dan hevdan? Ya rokê nayê dan hevdan. Di duwa sisiya a çara derkev. Kî ye? Yan musebibê wî îşî kî ye? Çima nayê hevdan? Şefê wî kî ye? Şef li ku ye? Çaye vedixwe li qehwê? Çûyî malê? Ji şûna xwe hene kiştin li wir. Çima kontrol nakin? Ya îşê me ev ev ê me. Ya belediyê bi Tirkî ez ê bêjim milletî eğlendirme sanatıdır. Gerek jiyana wan a vî miletê men ê bi rûmet tu xweş bikî ya û yosa çi îşê te li belediyê yê? Çöp, em ê bidin a fîrma köze bera çöpa me bibe. Av xelas. Kî îro daîre wilo nebûn apartman. Berê qapicî hebûn îro kê hene? Şîrket. Şîrket hene. Wê çawa em ê belediyê jî bidin şîrketê. Em ê nan jî bidin inka. Li buha ya gelkî buha. Ya buha erzan. Çimkî keko Xwedê hez kir em hatin em bi ser keftin. Gerek merov teqîb bike. Tu teqîb neke tu ji bo çî li wir? Na. Mesela me ya dawî. A dawî bera ne zor bi qurban. Ev wellehî hûn dizanin ev du dönem mesela qeyûmê li ser Mêrdîna bajarê mezin heye û bajarê Gewana jî heye. Li ser qeyûmê hûn çi difikirin? Ê bi Xwedê em ê me bi xwe ez fikra xwe dibêjim. Ne a başxanê xwe ne ku ez pê re me ez şêwirmendê wî me. Ez a xwe dibêjim. Tiştê wilo ê bi seçimê hat bera bi seçimê here. Bine muxtareke. Mehela te çend muxtar adayî tê de ne? Wallah nizan hingî gelek in. Tu nizanî. Na ez nizanim gelek in. Ne yek ne bi do ne bi. Çi qas? Deh. Ê me heşt in. Elhamdulillah ê me a min kêm xuyayî. A min kêm xuyayî. Keko ana muxtar. A mehela min hatiye ez muxtar adayî min. Min çû qezenc kir. Min çû qezenc kir. Bi 300 lirayî bi 200 lirayî çi be nizanim ana. Min çû ew qezenc kir. Yekî got bi Xwedê çavê te rengê wî kêfa min jêr nehat. Ka em te ji muxtariyê daxînin. Ê wêr zora min nere. Ez ê micadeleyê nekim. Ê de bifikir bajarkî mezin kî bi bine partî ez ferqê naxim nav partiya. A, B, C, D, E, F, G ku sibê me jî qezenc kir. Em ê boyê we werin. Wê ev gel, ev miletê wê raya xwe qulamîş bike û sayigiya me jêr heye. Bi Xwedê tişkî pir eyb e, pir şerm e. Yanî ka ez ê çi bêjim me nizanim. Me yetkî dayî van însanan, me gotî pênc sal a vê belediyê, vê şaredariyê hûn ê berdewam bikin. Pirsgirêkê me ev in. Belkî hinek sivik in, hinek giran in ama ev in. Wê ew jî ekîba xwe çêke. Bine ekîba me pir saxlem ê me. Halê hazir va ercemo me. Ê dir cîkî din in. Em werin belediyê jî wê ev wilo be. Way ez bûm başqan, tu bisek û qelem destê min de yê. Ez ê her tiştê ez ê çêkim, tune. Bine, kend konseyî em tim dibêjin belkî nayê fêmkirin. Kend konseyî ku Robîn bê başqanim wellahî bû bize uymadı. Birê me ev li hesabê me nehat, çênek çênabe ew. Wê pîrek jî werin. Wê pîrek jî werin. Xwendavanê me nî ku ji derve dixwînin. Her eyda du eydê me zatî hene. Veya eydê wan kîjan bin ew jî înanca wan çi be ser sera ser çava. Silayî Rehîm em jêr dibêjin. Silayî Rehîm. Bilêtê wan em ê jêkin wê wer dê û bavê xwe eyda xwe bike bibîne wê herin. û vegerin. Jê pê vê nîşana wan çêbibe. Cenaza wan çêbibe. Nexweş ku nexweşiya wan pir giran bi dîsa bi îmkanê belediyê bilêtê wan em ê bibirin em ê wan bişînin. Bînin û bişînin. Ê unîversîte dixwînin û jê re bê tenduristî. Zanîngeh. Zanîngeh. Ê li zanîngehê yeter kî bela kutiga wî re Artuqlî be. Yanî ji Selaxê heya Zonê û bizî vir û wir. Her mehê 1500 wereqî em ê bavên hesabê van zaroka. Em dibên zarok bera mer nexeyidin yanî hebkî em ji wan re bên çi? Xort. Va welleh çêtir dimînin. 1500 wereqî em ê bavên hesabê van xortê anê ji ber çi? Îro keko Av telefona anî bera fatura xwe bide bi dê bavê xwe re biştexile, hevdu bibînin, dersê xwe çêke û ji bo ku wexta her mektebê were qerta xwe li otobozê xe. Mesele di vir de ne pere ye. Mesele wê bê ki erê min raya xwe da filan kesî, wî filan kesî min ji bîra nekiriye. Belediya min pişta min e. Sibê tiştek bi min hat, ercîkî mam ez esê mam, wê bigihê min. Armanca ev e di vir de. Gerek ew xortê me xwe wilo tenê bi xwe aciz nebîne li wan dera, xwe tenê nebîne. Armanc ev e. Beledî gerek kêfa însana bîne. Ê bi Xwedê ava min teqiya, ava min nehat û çöpa min nada avdan bi Xwedê ama em bûn başqan çi yê û nebûn başqan çi yê. Birêz saeta we xweş. Ata xweştir keko. Tiştik ma. Gelkî gelkî xweş bû. Tiştik ma keko. Yani me pirsê min neman, sualê min neman lê projeyê we hingî gelek in em nikarin bikênê wela. Saeta me gelkî herim. Eyê bes wê çaxê. Bes. Mêrdînê we fêm kir, me jî we Keko Mêrdîn fêmkirina zan çawa yî? Em ê bi erebî biştexilin, em ê bi kurmancî biştexilin, bi zazakî dimilî em ê biştexilin, ew jî aliyê Dêrikê wan dirayî. Em ê bi zimanê însanan biştexilin. Çi zimanê însanan? Behsa zimanê fizîkî nakim. Çawa hat? Em ê bên ser sera ser çava. Abê carna tên belediyê, ne beledî ya, carna tên mala min wilo xeydan dîne. Ya hilmek ji poziya wan dere neûzû billah tu dibê qey hefteyê çixare vexwarî û dixanê wilo derdixînin. Tu silavê bide wê pê te. Ya xanim demlikek çayê çêdike û ez çixarê didim wan. Hingî heyan bêhna wan fire dikin. Însan heqlî ne. Ana ji te re bên ka raya xwe bidin min. Tê hezar sualê ji min neke. Belê. Ê piştî te da pê ve. Ji bo lan dikim va sualan. Ê te elbette hûn ê bikin heqê we yê. Ha îstasyon mehelesî mehela îstasyonê va ez çûmê min got birê min em ê rêya we bikin asfalt. Ê sibê ku min qebala kir asfalt û îstasyonê şê ça çêbû. Wêneyên cem me. Belê. Ne heqlî ne. Rast. Îca ji ber vî ayî gerek mirov bi zimanê tev da însanan biştexile. Wan fêm bike. Xwe dişûna wan xe. Bi kurmancî çî navê, bi tirkî empatî ye. Melo xwe dişûna hevdu xîne. Ecebe ez şûna Ahmed bima min ê çi bigotana. Ev pir pir ji me lazim e. Û birê min bisa qapat nekin hîn îşê me heye. Ev çê nebû ji bo min dane nî vir ne wilo? Na ji bo we ye. Na ji bo me ye. Tamam. Ê de bine keko bine va du saet em li van deran in. Em ji iştegaliyê têr nebûn, ji hevdu têr nebûn çima em ê vî bajarî ne. Bi eynî zimanê diştexilin. Fikra me belkî ne yek jî be em li dora vê masê ne. Empatî ev e. Saygî ev e, değer ev e. Ji bo Mêrdînê fikra me yek e ku? Gerek yek be. Gerek yek be. Ev siyaset ev siyasetê naştexilin mana. Eleqa min jê tune. Ji bo Mêrdînê. Û bine nûhew medyan nûhew we ev lîska hanê çêkiriye bilîze baxavîne hîn bibe hîn bibe fêm bik heylo fêm bik erê em ê fêm bikin abê ê de bine ajansek pir biçûçik e du kamerê me li vir in du çirê me hene eger hûn van çalışma ji bo me dikin gerek em jî saygîkê bidin we alîkarîkê bidin we. Ne ev oyun tenê. Sibê belkî oyunek din, dîskek hûn je bên dîsk. Dîskek din, tişkî din, mecmuak, pirtûkek veya boyama kîtabî a ku ji xwe re zarok boya dikin. Ez we tebrîk dikim. Yanî di vê Mêrdîn de, di vê îmkanê teng de ez anim. Ez yekî ji we mana. Erê belkî ercikî din mana. Ama ez jî yekî ji we me, bi Xwedê şê ku kon dikin pir qîmetlî ye. Kî li vir dişixule? Ez serkeftinê ji bo kişa dixwazim. Keko weko min got di vê ajansê hûn hişkî pir qîmetê dikin. Ez we tebrîk dikim cak. Ez dixwazim hûn bi ser kevin. Û înşallah ji bo Mêrdîn em çawa em projeyê xwe ava me anî danî ser masa we, înşallah ê we jî ji bo çand û tarîxa Mêrdîn û zarokê me wek van oyna, wek mecmua, wek dergiya, wek pirtûka hûn hazir bikin em kêfxweş bibin. We ba me kir gelekî kêfa me hat û dostê we wek we zatîn hûn dostê min in min we dî bêtir ez kêfxweş bûm. Em jî gelekî kêfxweş bûn. Em zanin kî Ehmed abî hûn her tim Mêrdînê bûn û hûn jî nav ajansa de bûn, we ji xwe re we pirtûk nivîsand, hûn hîna jî li vî karî hûn berdewam dikin. Yanî we rê vekir û em ê jî li dû we dibîn. Wallah temenniya me jî ew e, însanê wek we jêhatî xebatkar em dixwazin tim bi ser bikevin. Ne îro. Belkî pênc salê din înşallah em werin ajansa me hîn mestir bûye. Înşallah. Oynê me jî wilo zêde bûne. We ba me kir. Mala we ava, saeta we xweş. Û ê zemanê xwe xeş bike di vê bernama hanê binerije. Ji ana di spasiya xwe ji wan re dişînim. Mala we ava bi xatirê we. Sabi malê ava xatirê we. Bes birê min te îmana min çikand.